Berî derbasî nava bultenê bibim, dibe ku hinek ji we meraq bikin ev çi bazinê purteqalî ye. Ez ê îro bi vê bazinê bultenê ji we re pêşkêş bikim. Çima? Niha nabêjim çima, lê di dawiya bultenê de ez ê ji we re bêjim ev çi ye û min çima xistiye destê xwe. Lê ev çi bû temaşevanên hêja? Destpêka bultenê de min ji we re behs kir. Ev bazinê purteqalî, purteqalî dibêjim rengê Rûdawê ye ev reng. Kodek li ser heye. Ev koda gelekî girîng e. Yanî hûn hesab bikin Rûdaw edî bi teknolojiyê re gav bi gav pêş de diçe, bi teknolojiyê re dimeşê. Her tiştekî nû li ku dera dinyayê rû bide, Rûdaw her li gel wê nûbûnê ye. Ev QR kodek li vê derê ye. Dema ku hûn bi telefona xwe li ku derê bin qet ferq nake. Hûn li vê QRê bidin hemû wê çi derkeve ji we re? Bibînin. Ev hesab bikin. Hûn dibînin nabînin? Aha. Ji xwe re temaşe bikin. Ev QR min skanin kir û edî hemû berhemên Rûdawê di wê kodê de hene. Rûdawê heta niha çi berhem derxistine, bi çi zimanî berhem derxistine, li çi ber li ser çi mijarê berhem derxistine, çi kiriye, çi nekiriye hemû di vê koda li ser vê bazina purteqalî heye. Êdî tiştekî gelekî baş e. Êdî ev bazinê biçûk koda ku di destê we de ye, hûn dikarin agadarê hemû tiştên Rûdawê bin. Destê kesên ku ev fikir pêşkêş kirine, ev tişt çêkirine sax.